Xoxtê yanî di do xîlaf nava çêbû mesela esrara wana yani ser nêzîkbûna eleqê orta wa jî dimînin. Bes anemê a bên a waqe insan meyla wî heyin û esrarê ضد derxib me enu duwê lehzê dibi dijminê wî dib. Bilehra ne esrar yani di nav xwe û xwe de jî belkî tişna vegerîne şexsê yek bi yekî dir şer kiriye. Tişna vegerîne bi dîroka xwe bûyîna re اعتبار bike tiştana pîs bûn. Yani belkî baş bûn berî vî mewqifî. Yufeddel esrar dernekevin û ev a muhebbez û ev a exlaqî bêtir. Heyata şexsî çênavê me rotexê nav xîlafata de. Ana ê miqabilî me got sirê şexsekî ji min got ez nema sirê xwe ji vî şexsê miqabilî xwe re dibêjim. Ez nema lê amin min li inu heb xîlafeke besît nav wî şexsekî çêbû esrarî giş gotin yanî bi seraha yanî nema lê amin dibe îhtiramê ji xwe re nahêlê. Got xîlafek di nav du şexsat çêbû ew şexs ekîd berê hevdû nas dikin hevalê hevdû ne Êle xîlaf çênabe. Mesela xîlaf di nav mû hevalkî min çêbû ku ez herim tiştê wînî ê tiştik kiribe ya tiştik wînî ne baş be ya tiştek tiştek wî ez nas bikim çênabe ez derxim. Ji ber wê bimîne hevalê min yanî ew xîlafa mezin çi qêsî mezin bi çênabe mirova tişta derxe. Raya min got dê însan şer bikin yanî çênabe xelas yanî xutê min li te amin bû min ji te xaliya xwe ji te re got. Xelas dibe yanî sirrî bîr be. Ne got xel ez û te pev ketin ti her esrarê em hema derxîne. Ev wilo yanî bû çilo bû xiyanet. Û xiyanet ne bes ino mero xayîn bi dû eda di tişta xiyanet heta di vê new'î cî heye.